Rêûrismên kevin di her tewafekê de têne dîtin, ew yek jî diyar bi kevirniyetiya evan helkefte û her cihekî êzidî lê di akincî bin mezargehên taybet bi wan ve digirêdayî hene û rojeke taybet jî di vî werzî yê biharê de heye dibêjinê tewaf. Tewafa Memê Şivan êk ji wan tewafên bi nav û deng, lê ji ber bardoxê ku îro Kurdistan diborit û ew karesata Şingalê ew keyf û xweşiya her sal bi xwe ve negirt. Memê Şivana her sal vî demî tuwa bû, tuwa xwe keyf û xweşî bû, dol û zirna me lê didan. Belê ev sal ji ber karesata bi serê Şingalê hatî, me rêûresmê tuwafê negerand. Ez wekû mêvanek hatîme tuwafê û ev tuwafa geleke xweş e, em her sal têne vê tuwafê û hêviya min ji vî xasî her miraza hemû kesî biketin û ev tuwafa geleke xweş e. Welatiyên Xankê jî di vê rojê de xaziya serkeftinê bo pêşmergeyên Kurdistanê xwestin û dîsan daxwaz kirin ew keç û jinên êzî yên di nav destên DAIŞ de bihêna rizgarkirin. Ev ev rû tiwafa me mêşvan e. Ev tiwafa her sal dête gêran. Ev tiwafa salên çûyî û bi xweşî dihate gêran belê ev sale bi nexweşî ji ber karesata Şingalê ev bi serê me êzidiya hatî û hîviya me ew e ew keç û jinê destê tîrorîstê DAIŞ de bêne rizgarkirin û hîviya me jî rizgarbûna Şingalê. Û înşela Kurdistan dê her azad bit û me navit ev xelkê çine ji derve herin û malê xwe bihêlin û em ê dibînin tuwafa tê de digerand bes ne bi şêwekî giştî rastî em teqelê du olê xwe bernadin heta yanî heta mîsax in li vê dinyayê vê te em destiş keleporê xwe û teqelê dê îzdiyatiya wan neberdin. Ez gelekî keyfxweş im ev roke tuwafa xudanê me Ez ji xelk komelgeha Xankê me û ez Hersatê me. Vê tuwafê de mirazê min cîbên û ez herû dua dikim û ev tuwafa ber min ya nexweş bû ji hemû tuwafa çunku gelek miletê me kurd destê dijmin de ne ez gelek ev tuwafa ber min nexweştir bû hemî tuwafa. Tuwafa Memê Şivan li komelgeha Xankê dihête gêran ku êk ji zincîrên tuwafên Êzidiyan. Li her sal li vî werzî de li her devereke êzî lê diakincî ev dîmene têne diyarkirin li cem mezargehê wan ku dibêjinê tuwaf. Ev e jî tuwafa Memê Şiva ye ku ew rê û rismên her sal bi xwe ve negirtin. Ji ber wî baredoxê ku îro Kurdistan tê de diborit û bi taybet jî piştî wê karesata Şingalê ku bi hezaratan bûyne qurbanî ev rê û rismne hatine windakirin. Ekrem Dirêj Kanalê Badînan Sat, Komelgeha Xankê.